Ev dîmenên herî nû ne yên bingeha Rûsî li balafirgeha Qamişloyê li bakurê Sûriyeyê. Tevgera wê normal e lê radara serekî ya bingehê hatiye hilanîn. Gelo çarenûsa bingehên Rûsî li Sûriya piştî Esed çi ye? Piraniya şîrovekaran bawer dikin ku hebûna Rûsyayê ya piştî Esed demkî ye. Li gorî Navenda Firat ya Lêkolînan ku yek ji mercên welatên rojavayî ji bo rakirina sizayan li ser Sûriyê bi dawî anîna leşkerî ya Rûsyayê li Sûriyê hatiye girêdan. Wê Rûsya qewaidê xwe yê eskerî ji Sûriya vekişîne ye û eleqle ji wê bibe Lîbyayê ji ber ew dixwaze tim di Behr el-Mutewessit de bimîne wek qewaidê xwe ya ku niha di Behr el-Mutewessit de cihên hanê Rûsya tê de hene ya nêzî Sûriyê em karin bêjin di Lîbyayê Di demê pêş de heta ku hikûmeteke nû çêbibe wê Rûsya qewaidê xwe vekişîne bibe Lîbyayê. Hebûna Rûsyayê ya leşkerî ser dirêjahiya dîroka Sûriyê hebû, nexasim di Cenga Oktoberê de ya serdema Esedê bav û di şerê navxweyî de li kêleka Esedê law bi giranî şer kir. Ango, hebûna Rûsyayê ya leşkerî li gorî peymanên dualî di navbera hikûmeta Rûsya û Sûriyeyê de bûn. Ez dibêjim yanî heta wed'ê Sûrî ev waq'ê niha eva mueqet ev hikûmet yan mueqet hebê ez dibêjim bi rengekî fermî ti kes nikarê bêje wa derkevin û ne ti kes bêje wa jî derkevin. Yanî ti kes nikarê wê dextê li wa bikê bê derkevin. Illa ku piştî niha bo destûr çêbû Cemîya Wetenî çêbû destûr û yanî hikûmeke mueqet salekê wana çêbû hinga bi rengek ê ku bi navê bi navê Cemîya Wetenî belkî karibê bi rengekî gelkî fermî bûye û adî wê wa derxê û ew na xwe li ber qeraretê duwelî nagirin. Yanî mucered hikûmet teleb kir wê derkeve. Li aliyekî din, desthilatdarên nû li Dîmeşqê hîn ne cihê razîbûna civaka navneteweyî ye bi kêmanî heya niha û danasîna bi wê bi gelek mercan ve girêdayî ye, weke sazkirina welatekî dadwer, piralî û demokratîk. Tevî ku desthilatdarên nû soza vê yekê didin, lê welatên rojavayî li hêviya kiryaran e. Heger kiryarên desthilatdarên nû ne li gorî welatên rojavayî bin, li gorî hin şirovekaran egera nêzîkbûna wê ji bo Rûsyayê jî heye. Ji xwe heta roja îro rewşa Sûriyê ne diyar e, ji ber ku siza li ser Sûriyê berdewam in, navê Tehrîrê Şam hîn li ser lîsta terorê ye. Helwesta dewletên Rojavayê û Amerîka ji bo Sûriyê hîn ne diyar in, evana dide Ku di rojên bê de Ehmed Şere berê xwe bide Rûsya, hevpeymanan bi wan re girêde. Piraniya gelê Sûriyê Rûsya weke dijmin dinirxîne û hebûna wê ya leşkerî bi serdema zordariya Beşar el Esed ve girê didin. Lê hebûna Rûsya ya leşkerî bi gelek faktoran ve girêdayî ye. Di encam de çarenûsa vê yekê jî hîn nediyar e. Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo.